Silav roj baş, hevan nûçê ku me amade kine dixwazim ji wara pêşkêş bikim nûçeya me ya herî lezgîn bi lez kete ajansan çivîna General Mazlûm ya Şamê ye vê sibê bi heyetekî berfireh yani di asta bilind e çû Şamê niha li wê derê hevdîtinan dest pê kiriye Amerîka navbênkariyê dike Fransa İngîltere jî hene îro heqeten rojekî gelekî girîng e ne tenê îro jî van rojên pêşiya me jî rojên qederê ne di derbarê Rojavayê Kurdistanê de wê biryarên girîng werin dayîn قدرا قصده وطن سوریه دموکراتیک قصده و چوا ببه یپجه روابریا خسر و بکیجان آوای بکیجان سیستما سیاسی وره برابرن و سه خطن سرکه این سور این روجاوی کردستان هنه ادخوازم وانا جوارا راگینم yani vakti ku hevdîtin têne çêkirin bi rêveberiya demkî ya Şamê re sê xetên sor çine ku mirov tu jar ji wan tavîza nade ez ê behsa van meselaya bikim ez dikarim ji were niha jî bêjim yek hevan rêveberiya xweser e yani xweseriya demokratîk ya ku îro pergala heyî a 14 salan navî dikare federasyon be rêveberiya xweser be dikare her tişt be ne mesele ye lê bi şiklê ku ev 14 salan bi rêva diçe ev rewş tê parastin wekî xwe sîstema kantonal konfederasyonê dibe feq nake ya duyem hebûna jinê di nava siyasetê de di nava artêşê de yani YPJ wekî xwe dîmîne xwe diparêze YPJ wê li Rojavayê Kurdistanê be hêza parastinê a millet be YPJ ev gelekî girîng e û ya din jî qesedê ye hebûna qesedê weke sê kom wê tevlî artêşa Sûriyê bibin komek weke hêzekî taybet ya têkoşîna li hember terorîzmê ew ê karibe li her derê Sûriyê li Şamê li Başûr li herêma Durziyan li herêma Elewiyan bi armanca piştgiriya bide Elewiyan bi armanca ku Elewiyan û her wiha milletê Sûriyê biparêze ji terorîzmê terorîzma ku dikare ji çeteyên dewleta Tirkiye were terorîzma ku dikare ji çeteyên Daişê were yan jî ji rêveberiya demkî ya Şamê were feq nake terorîzm şiddet e dijwarî ye li hember millet li hember sivîlan tê bikaranîn ew ê li wan de rabe di vê derê de tiştek ku em merex dikin gelo terorîzma ku îro li Efrînê tê bikaranîn terorîzma ku li Serê Kaniyê girê spî tê bikaranîn yan jî ew herêmê dibin kontrola dewleta Tirkiyeyê Azaz, Bab, Cerablus ew dever jî gelo dikevin nava çarçoveya wezîfeya qesedeyan na ev mühim e ya ku ana em herî zêde merex dikin dewleta Tirkiye kengê bi temamî vedikişe ji axa Sûriyê û herem dikeve bin kontrola quwetên Sûriya Demokratîk qesedê ku beşekî artêşa Sûriyeyê ye êdî we goterê ev mühim e eger dewleta Tirkiye venekişe ji wan herêmê ku me behs kir Bakurê Sûriyê tê wê manê ku peymana dehê adarê pêk naye ji ber ku xala herî girîng a vê peymanê vekişîna hêzên derva ye vekişîna dewletên dagirker ên li Sûriyê ne ew jî di serê wan de dewleta Tirkiyê tê wekî din İran hebû İran çû İsraîl heye İsraîl li jêre ji bo parastina Durziyan e İsraîl eger bigêje wê qenaetê ku qesedê nava artêşeya cî digire êdî tehdît li ser İsraîlê li ser Durziyan tune ye İsraîl çima bisekine ne mesele ye yek jî ama dewleta Tirkiye ne wisa ye dewleta Tirkiye bi armanca îlhaqkirinê dikeve Sûriyê îlhaqkirin tê mena Hatayê weke Hatayê yani wê derê dagir dike bi ser xwe ve girê dide êdî tu jarî ji wê derê dernakeve hevan wez hema dest pê bikim bi destûra we dîmenê generalê me jî em bînin ser ekranê mijara me ev e hêzên Sûriya Demokratîk qesedê ragihand ku şandeyeke wan ya bilind bi seroketiya Mazlûm Ebdî anha di vê saetê de li Şamê ye bi rayadarên hikûmeta Sûriyê re anha civiyan e navend ragihandinê ya qesedê daxuyaniyekê Kurd belav kiriye pir agahiyên zêde nade ev jî ji bo me ne baş e em dixwazin bibin xwedî agahiyên berfirehtir ê hevalê me jî li wê derê peyamnerê me jî li wê derê tune ne merû çawa bibe xwedî agahî tenê êdî em mane serbextê qesedê yan jî rêveberiya xweser çi parve bikin di ajansa de ew ê bigihêje berdestê me lê ya muhîm ew e beriya her kesî em parve bikin beriya hemî ajansan jî beriya
televizyonên me ê Kurdan jî eger em bikaribin xwe bigînin we baş e weke niha. Mesela yek ji kanalên destpêkê ku çûyîna Mazlûm Ebdî ana eşkere dike em in. Ev mihîm e, di şandê de kî heye hevan me? Yan jî kî hene? Mazlûm Ebdî seroketiya şandê dike. Sozdar Derik heye. Sozdar Derik yek ji fermandarên girîng ê Qesedê YPJ ye. Sîpan Hemo heye, yek ji fermandarên girîng ê Qesedê ye. Tê de cih digirin. Li gorî daxuyanî armanca vê serdanê guftûgokirina pêvajoya tevlîbûna leşkerî ye, tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyeyê. Armanc ew e, artêşa heyî bi temamî Jinûva were dîzayn kirin. Ew çeteyên tundrew ên ji bermayiyên Daişê ê ku ji çeteyên dewleta Tirkiye ne, ew jî bi şiklekî di nava artêşê de cih bigirin lê weke lîwayên cuda. Baş e? Yani serê me dikeve belayê, serê wan jî dikeve belayê. Êdî şerê navxwayî çê dibe, çê nabe. Yani ya di vê dünyayê de hevan no. Binêrin ez ê vîya ji we re bixwînim. Ne mesele ye. Ecele nekin. Di vê dünyayê de ev mucize ye. Tiştek ku an hem di nav dane. Du hêzên herî zêde dijber, rekber, zıt. Çi dibêjin bibêjin. Bifikirin di vê dünyayê de hêza herî tundrew ku serê însana jê dike Daîş. Bermayî wan di nava artêşekî dane û armancekî wan heye. Armanca wan têkbirina Qesedê ye. Tu armancekî wanê din tune ye. Êdî wan rêvebirina Şam, Îraq, kontrolkirina herêmê bi temamî ji bîrkirine ji destê xwe dane alîk. Yek armancekî wan heye, têkbirina Qesedê, têkbirina rêveberiya Xweser e ji ber ku dixwazin tol û heyfa xwe helînin. Têkçûna wan ji ber me bû, ji ber Kurdan bû. Muqabilê wî hêzên Quwetên Sûriya Demokratîk Qesedê heye, ew jî tam berova jê Daişê ye. Yani du hêzên dijberî hev di artêşekî de tên cem hev. Ev mucize ye, çawa çê dibe? Barût û agir çawa tên cem hev? Ez nizanim. Yani hişê mirovan disekine. Dewleta Tirkiye jî bi şiklekî di vê artêşê de wê bi bandor be. Armanca dewleta Tirkiye jî têkbirina Rojavayê Kurdistanê, têkbirina Qesedê ye. Hemî matematîka ku hûn dizanin, formûlê ku hûn dizanin ji bîr bikin. Felsefeya ku hûn dizanin ji bîr bikin. Ev tiştê ku li Sûriyê pêk tê eger di pratîkê de pêk were, vaya tam mucize ye yani. Di dünyayê de tiştekî wisa çêne bî. Na mesela pêvajoya li Bakurê Kurdistanê Tirkiye em dibêjin. Kurd tevlî dewleta Tirkiye dibin, dewleta Tirkiye dibe dewleta Kurdan jî. Ne bu ji bo we jî pir ecêb tê, weke mucize tê. 10 qatî wî, 1000 qatî wî li Sûriya niha pêk tê. Ême dîsa qet nebe ne mesele ye. Dewletekî me rû dikare rêveberiyê biguherîne, Kurd û Tirk bi hev re dijîn. Bi şiklekî me rû dikare bibe demokratîk. Ama ya ku anha li Şamê pêk tê, îro yek ji civînên girîng e Mazlûm Ebdî li wê derê ye hevan no. Vaya acayip tiştekî ye. Dünyayê de tiştekî wisa tune ye. Îja ji bo wî em divê em bişopînin hevan no ka mesele çi ye, dew çi ye, çawa pêş dikeve. Pêşketina vê meselê êdî ji meseleyên siyasî bêtir, ji aliyê matematikî, ji aliyê felsefî ve êdî me eleqedar dike. Bi sporên cîhanê dikevin bikevin dewrê. Çawa mümkün e? Agir û barût di artêşekî de dikarin werin cem hev. Ne? Di şandê de Mazlûm Ebdî pêşengî dike. Sozdar Derik, Sîpan Hemo tê de cih digirin. Şandeyê Qesedê di çarçoveya van nîqaşan de bi rayedarên hikûmeta Demkî ya Sûriyê re li paytext Şamê civînan pêktîne. Qesedê diyar kir ku ev agahiyên destpêkê ne hûrguliyên zêdetir wê pişra werin eşkere kirin. Berî jî rayedarên Qesedê diyar kiribûn ku ew amade ne bibin beşekî ji sîstema parastinê ya Sûriyê bi şertê ku taybetmendiya hêzê wan were parastin, bi şertê ku rêveberiya Xweser jî were parastin, ew bikaribin li rêveberiya Xweser bin. Yani artêşa Sûriyê ji bilî Qesedê kes nikare were rêveberiya Xweser. Daxuyaniya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dibêje ka daxuyaniyekî wanê kin heye em bi were parve bikin.
şandeyeke ji serkirdayetiya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê niha li Şamê paytexta Sûriyê birayedana hikûmeta Şamê re dest bi civînan kirîne. Di civînê de çarçoveya danûstandinên li ser pêvajoya tevlîbûna leşkerî tê kirin. Aynı agahine Sipan Hemos, Sozdar Derik, Mazlum Abdî tê de cih dikirin. Agahiyên zêdetir wê pişra werin eşkere kirin. Di vê çarçovê de hevan tişa ku dixwazim bu ara parve bikim. Sê xetên Sûriye Rojavayê Kurdistanê çi ne? Di vê derê de Abdülkerim Ömer daxuyaniyekî reportajekî dûr û dirêj daye Nalîn Hesen. Nalîn Hesen yek ji hevalê me rojnamegere di Rodawê de dixebite. Hevpeyvîn balkêş e. Mixwest ez bu ara parve bikim. Abdülkerim Ömer jî yek ji rêveberên Rojavayê Kurdistanê ye. Di beşa karê derve de cih dikire. Yani weke Wezareta Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê bifikirin. Yek ji alîkarê İlham Ehmed e ya jî ew İlham Ehmed bi hev re dixebitin. Bi giranî li Ewropayê em canan li Almanya dibînin, li İngiltere dibînin, Fransayê dibînin û canan jî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Beriyan hal Rojava bûn ha bi giranî li Ewropayê xebatên dîplomâtîk yên rêveberiya xwe ser birêve dibe. Abdülkerim Ömer parastina statûyên Qesedê nenavendîbûn nenavendîbûna temamî a Sûriyê pergalekî nû a siyasî ez hema ji we re vê bixwînim hevalna. Qesedê nenavendîbûn tamam xetê me yê sorin û xweseriya û îradeya jinê tamam baş e hevan me ez hema vê hevpeyvînê bu ara parve bikim. Abdülkerim Ömer di derbarê peymana dehê adarê di derbarê danûstandinên bi Şamê re di derbarê siberoja Sûriyê de bersiv dan pirsên rojnameger Nalîn Hesenê ji Rûdawê. Ömer diyar kir ku di sala nû de yani niha sala ku em tê dane ji bo bicihkirina bendên vê peymana dehê adarê gavê nû wê werin avêtin. Yek ji wan gavan jî îro li Şamê ye. Li Şamê civînekî di asteya bilind de tê kirin. Binêrin reportaj do hatiye kirin behsa îro dike. îro jî tam tesadüf û generalê me jî çû Şamê. Hevan do pêşî ji me re bibêjin deng dîmen her tişt baş e beriyek we dest pê bikim ji bo em emîn bin. Deng bêjin deng baş e temam e. Û çima zû nanivîsînin hevan do ez hema reportajê bixwînim paşê jî em bi çend gotina basa Venezuela bikin. Haya we jî heye ku di dünyayê de welatê herî dewlemendê petrolê Venezuela ye. Piştî wî Erebistana Suedî tê. Yani bifikirin Venezuela welatê herî zêde lê petrol heye lê yek ji welatên herî feqîrê cîhanê ye. Ez ê xerîteyekî di dawiyê de nîşanê we bidim. Welatên ku herî kêm lê petrol heye kîjan welatin? Welatên Ewropayê ne. Di dünyayê de petrol li her derê heye tenê li Ewropayê tune. Lê di dünyayê de dewletên herî dewlemend jî ê Ewropayê ne. Çima? Sedem çi ye? İnsan devlet çima nizanin dewlemendiyê xwe ser erdê bi erdê bikar bînin. Ewropayê dewlemendiyê xwe ya mêjî bikaranî fayde ji dewlemendiyên bin erdê ê xelkê fayde dibîne. Baş e? Tema hevan. Ez anha pêşî em vê mesela Rojavayê Kurdistanê safî bikin, rojên girîngin qedera Rojavayê Kurdistanê tê diyar kirin. Yani çawa ku 100 sal berê Lozan hebû, qedera Lozanê yani Lozan çawa ku qedera Kurdistanê tayin kir, îro jî rojên em di nav dane, bi navbenkariya Amerîka, İngiltere, Fransa, qedera Rojavayê Kurdistanê niha diyar dibe. Abdülkerim Ömer çi dibêje? Li Şamê civînekî di asta bilind de anha tê kirin. Eşkere kir ku civîna ku biryar bû roja 29 mehê bahata kirin ji ber barîna berfê ji ber hin sedemên din ên teknîkî hatiye paşxistin. û ew civîna ku hat paşxistin îro pêkdi. Di demekî nêzik de ya qasta îro dike li Şamê bi beşdariya Amerîkayê wekî aliyê garantör civînekî di asta bilind de wê were li derxistin. Di civînê de çi tê nîqaş kirin? Wê biryar were girtin
هن خالên sereke yên peymana dihê adarê werin bi cîhanê. îro ye. Mijara tevlîbûna Qesedê a nava Wezareta Parastinê. Tevlîbûna hêzên asayişê di nava Wezareta Karê Navxweyî de wê were nîqaş kirin, wê biryar werin girtin. Mijarên petrol, gaz, deryên sînorî wê were rojevê wê were nîqaş kirin. Niha çi ji reveberiya Xweser re dimîne, çi wê tevlî Şamê bibe. Şam wê karibe bibe xwedî gaz û petrola me a li Remelan û Dêrezorê. Ömer destnîşan kir ku heta niha ji ber destwerdanên dewleta Tirkiye helbesta hikûmeta demkî diyalogeke ciddî çê nebiye. Lê niha êdî îmkan derfeteke nû peyda biye ku mizgîniyekê em bikaribin bidin milletê xwe. Behsa gotina mizgîniyê bikartîne, gotina mizgîniyê bikartîne, êdî em nizanin têda çi heye. Dibe me û Şamê bi rêya Amerîkayê pêşniyazê xwe dane hevû du. Di meha çilê de li Şamê li ser mijara Qesedê, li ser mijara asayîş, petrol, gaz, deryên sînorî wê nîqaşên ciddî çê bibin. Yani behsa îro şûn ve dike. Pêşxistina yani ew paşxistina civîna beşdariya Mazlûm Ebdî ya li Şamê ne ji ber sedemên siyasî bû. Di wê civînê de dibe ku hinek biryar werin stendin civîna îro, hinek bendên peymana dehê adarê werin bi cîhanîn. Ev mizgîniyeke ji bo tevahiya xelkê Sûriye. Xelkê me ji ber şer êdî westiya ye. Pêdiviya xelkê me bi hinek rehetiyê heye, bi aramiyê heye. Vegera li sîstema navendî ne mümkün e. Vegera ser rejimeke dîktatör û radîkal a ser bingeha îslama radîkal ne mümkün e. Ev yek ji aliyê xelkê Sûriye ve jî nayê qebûl kirin. Tiştê herî giring helweşandina rejîma Baas û Esad bû. Niha em di qonaxa derbasbûnê de ne, derfetekê niha peyda biye, xelkê Sûriye dikare êdî li hev bike. Dewletek piştî 6 salên zordestiyê 14 salên şerê navxweyî divê nûnerên pêkhatiyên wê li ser masê karibin rûnên, karibin baxivin, li ser nasnameya dewletê, li ser sîstema hikûmdariyê divê karibin li hev bikin. Tenê aliyekî biryar bide aliyê din pêk bîne nabe. Her du alî divê bibin xwedî wê kapasîte ku bikaribin li hev bikin li ser masê. Piştî rejimeke zordestiyê ya 6 salan. Em nikarin vegerin salên berê. Em nikarin rejîma berê ya zordariyê bînin dubare bikin dibêje Rêzdar Ömer. Divê piştre komîteyeke pispor destûrekî nû a bingehîn binivîsîne di kongreyekê netewî de were erê kirin. Niha Sûriye ketiya rewşeke nû pêwendiya wê bi NATOyê re heye. Tekîliya wê bi Yekîtiya Ewropayê bi Amerîkayê re heye. Civîna navnetewî gihîştiya wê biryarê ku bi sîstema navendî îstiqrar li Sûriyê çênebe. Binêrin. Civaka navnetewî gihîştiya wê biryarê ku bi sîstema navendî yani sîstema ku anha HTŞ û dewleta Tirkiye îsrar dikin têda navî sîstema navendî ye her tişt ji merkezê were birêvebirin. Dibe ev yek îstiqrarê nade milletê me ê Sûriye. Aramiyê çênake. Baş e? Ji ber vî yekê di şûna navendîbûnê de ne navendî yani la merkezî dibêjin. Em wekî rêveberiya Xweser bêtir behsa nenavendîbûnê dikin. Nenavendîbûn ku em dikarin li ser li hev bikin. Dibe xelkê me Swêdayê daxwaza serxwebûnê dike. Elewî behsa federalîzma siyasî dikin. Nenavendîbûna ku em dibêjin divê parvekirineke dadperwerane yani adîlane a hemû samanên niştimanî desthilatdariya hemû hereman li xwe bigire. Yani weke rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê dibe ev mînakekî gelekî mihîm e. Yani tişta ku dibe em dixwazin pergaleke adîl çêbibe, dewlemendiya ser erdê û bin erdê em bikaribin wek hev parve bikin di nava temamê milletê me ê Sûriyê de. Pir asîlzade diaxe. Dewlemendiya ku ew dibêje sedî heştê li Rojavayê Kurdistanê ye. Dibe em vê jî li ber çavan bigirin. Yani em amadene dewlemendiya xwe parve bikin, dibe hûn jî karibin biryarên xwe, otorîteya xwe ya siyasî bi me re parve bikin. Mijara herî sereke ku em li ser nîqaş dikin ev e.
hevdîtinên di navbera General Mazlûm Abdî û Ehmed El-Şara da ku îro pêktin, hevdîtinên İlham Ehmed ên bi Wezareta Karê Derve ya Sûriyê Şeybanî re li ser vê yekê bûn. Dibê heta niha me pir caran nîqaş kiriye. Ez pê hesiya bûm ku Rêveberiya Şamê amade ye li hev bike û pêk bîne tiştê ku Rêveberiya xwe serdibêje. Astengiya herî mezin dewleta Tirkiye ye. Dewleta Tirkiye dibe em destûr nadin. Ême jî pêşniyazekî kiribû wextê ku destûr nadin nexweş dikevin dermanê wan ew e her serê hal diyar bidin. Hevan na niha divê ragihandina destûra bingehîn divê were guhertin. Şam tevlîbûna me wekî radeskirinê dibîne. Mesela dewleta Tirkî jî wisa ye. Lê em çi dibêjin? Em dibêjin yani radeskirinê behsa teslîmûnê nake. Yani dibê pergala xwe teslîmê me bikin yani. Di wê manî de dibêje. Ne ku xwe teslîm bikin, pergala xwe, sîstema xwe, düzena xwe teslîmê me bikin. Dibê em wisa nabêjin. Em dibêjin hevbeşî. Yani ortaxlık. Yani şirîgatî. Mafê Kurdan ne daxuyaniyekê serokkomar e. Mafekî destûrî ye. Em li ser mafê xwe yên siyasî çandî ziman û perwerdeyiyê gavan paş ve gav navêjin dibêje. Ne mümkün e ku em gavan paş ve bavêjin. Em Sûriyeyî ne, em dixwazin Sûriyeyekê nû ya ne navendî ava bikin di nava xwe de. Ew sê firqeyên Qesedê yên ku wê tevlî Wezareta Parastinê bibin, wê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bimîne, YPG jî wê li Herêmê bimîne, tenê lîwaya antî-terorê dikare li deverên din ên Sûriye operasyonan pêk bîne. Qesedê nenavendîbûn ji bo me xetên sorin. Ev yek yeketiya Sûriye diparêze. Heta niha artêşeke netewî nehatiye avakirin, hinek komên dibin cezayên navnetewî de hene li Efrînê, Serêkaniyê, li Girîspî komkujî pêkanîne. Em nûnertiya artêşeke netewî ya rastîn dikin. Em. Ew nakin. Tiştek ku gava din min ji we re bas kir, ev e. Niha ew kesê ku Rêzdar Ömer bas dike, Abdulkerîm Ömer, bana çeteyên dewleta Tirkiyeyê komkujî pêkanîne, bûne beşekî artêşa Sûriyeyê. Ê Qesedê jî tevlî wê artêşa Sûriyê dibe. Problem ev e. Yani du aliyên dijber çawa dikarin di nava artêşekî de cihî bigrin, bê qeza, bê bela. û derdê wan çi ye? Derdê wan çi ye? Çima? Niha vê derê de tiştek ku em dikarin jî derbixin, elbet didome ez ê ji we re hem tiştên din jî bibêjim, berê ku em behsa Venezuela bikin, hevan na. Niha tiştek em dikarin jî derbixin. Weke sê lîwa, yani weke sê beş, Qesedê dibe sê beş, tevlî artêşa Sûriye dibe. Yani Sûriye meaşên hemî endamên Qesedê ew ê bide. Di vê navberê de perê Sûriyê nû derketiye, ew ê were Rojavayê Kurdistanê jî gendelî, mendelî, fitne, fesadî, awana dibe merû baldar be, perê sexte falan. Ew perê nû ê Sûriyê wê were Rojavayê Kurdistanê jî, ez dibêjim qey şandin e, nihatê guherîn û veguherîn çê dibe. Yani perê berê ê Sûriyê hûn teslîm dikin, perê nû tê. Li ser perê nû fotoğrafê General Mazlûm Abdî heye tune nizanim. Ez bawer nakim ya. Hevalên me, milletê me em tiştî wisa hez nakin. Em dixwazin fotoğrafên hunermendê me li ser be. Mesela fotoğrafê Şakro, ê şivanperver, ê ressaman merû dixwaze li ser be yani. Ne ê siyasî. Weke li Ewropayê. Yani em hinekî goh bidin Ewropayê baş dibe. Hûn tirsiyan ji Amerîkayê hevan na. Yani Amerika dikare were welatekî wisa desteser bike, qayyûm tayîn bike û serokî wî bigire û bibe. Bêhuquqî ye temam bêedaletî ye lê Maduro mirovekî nepak bû. Ez roja ku hatiye ser hukm binêre Hugo Chavez ne wisa bû. Ew heqeten şoreşker bû, mirovekî siyasî bû. Heta ev camîr wextê hat ser hukm ez ketim şüphê. Di mirina Hugo da gelo komplo heye tune ye. Ya hemî pêvajoya Venezuelayê Misrî de şopandiye. Ta beriya hilbijartinê. Beriya ku ev camîr were ser hukm. Ya dibê merû Amerîkayê negire hemberî xwe. Di dema
وقتی کو هوگو شاوز هات سر حکم تشتا یکم کو کر ده دسپیکا سالین 2000 ده تشتا یکم کو کر همی شرکتین پترول شرکتین امریکای ین ونزوئلای دست سر کر و یا ادی بو سدم کو نابرواندا اوسا شارکی چه ببه و حتی ایرو هات yani مرود کاره هنک لها بکد و دنیا ده یا پر tiştê din hene Amerîka niha beriya niha hukûqekî navnetewî hebû dewletek li hember dewletekî din nikare operasyonekî bi tena serê xwe pêk bîne qanûn hebû nîzam hebû lê niha hinek ew qanûn hatine binpêkirin lê Amerîka li gorî xwe weke têkoşîna li hember maddeyên hişbir vê yekê dixe nava qanûna dibe heqê min heye ez dünyayı pak dikim, ez welatê xwe pak dikim. Eger serokê dewletekî di ticareta maddeyên hişbir de eger rola wî hebe dibe heqê min heye ez wî bixim bin çavan. Yani mafyeviyê parêzbendiya wî ya dîplomatîk hebe jî ez dikarim bikim bin çavan. Veya hem xeter e û hem jî baş e. Mesela em dizanin şîrîgê herî baş ê Maduro Tayyip Erdoğan'e ne şirîgî wî bi hevrane û şîrîgatiya xwe îlan kirin Mêrik hat Enqereyê hat İstenbolê geriya çû hew de hembêz kirin û hevkariya xwe ya ticarî danûstandanên xwe û zarok marokê wan rêveberên AKP hemî di nava vê ticaretê de ciyê xwe girtin çûn hatin Sedat Peker bi şiklekî bi qismî eşkere kir Hindistan vana tên zanîn eger Maduro dest bi îtirafan bike mümkün e îtirafan jî bike Tayyip Erdoğan serî wî dikeve belayê ya tişta balkêş ew e tişta ku vê derê me mijar we çima bi mijar daguheritin hevanla û çima ji min pirsan dipirsin ez mesela aniha mesela Şamê were nîqaş dikim welhasıl welatê herî dewlemend ê cîhanê di mesela hebûna petrolê de Venezuelayê yani ji Erebistana Suudî zêdetir xwedî petrol e hem jî petrolek dewlemend ya temiz ya baş Amerîka dixwaze vê petrolê van çavkaniyên petrolê bi dest bixe ji xwe re bikar bîne petrola Amerîkayê pir nezêde ye hevan ez nayêm lîstika we û ez nayêm komployê û ez dixwazim mijara Şamê bidomînim û çi pirsin bipirsin ez ê behsa General Mazlûm bikim pêşî tamam yani fayda kurdan bir fikrin hevanla. Fayda dıştan da fayda kurdan bir fikrin. Yani ev Amerika ku anha Çin nikare hember derkeve. Çin mesela dengi hanake. Çin dibece Maduro serbest verdi. Rusya dibece civic mera bece besse. Kez dengi hanake emrad bin dengi. Ez bir hasyam dem min hakikaten nefan. Dem parti derketiye tiştim pir dijwar dibece hember Amerika. Ya dost TV heri baş heye. Tayyip Erdoğan tiştekî nabêje tu çima tiştekî dibêjî wexta wî nine yani wextê ku hûn binirin wekî şexs ezan ha wekî bedran dere dikarim di derbarê Madurê de jî di derbarê Amerîkayê de jî min gotiye Amerîka dest bixwîne nûza ez dikarim fikrê xwe bêjim çînkî ez kesî girê nadim berpirsyariyê kesî min negirtiye ser xwe ez qedera milletekî tayîn nakim tiştek ku ez dibêjim bandor li pêvajoyê nake bandor li Tekîliya Rojavayê Kurdistanê Amerîkayê nake şexsım dikarim her tiştî bibêjim lê dema ku tu berpirsariya milletekî bigirî ser xwe tu bibî partiyekî siyasî tu bibî serokekî Kurd dibê tu menfaetê milletê Kurd esas bigirî beriya fikrê xwe siyasî fikrê tê siyasî çi dibe bila bibe dibê tu menfaetê milletê xwe esas bigirî mesela Tayyip Erdoğan bixwe ji aliyê îdeolojîk ve firqiya wî û Daişê tune ye ji aliyê îdeolojîk ve ne em tev dizanin mirovekî İslamîstê radîkal û selefîst e Tayyip Erdoğan lê çi dike aniha ji ber ku li ser erka serokkomariya Tirkiyeyê li gorî civaka Tirkiye tev digere fikrê xwe siyasiya radîkal ya îdeolojîk dernaxe pêş û li ser temamê Tirkiye ferz nake erê herin bipirsin wisa ye
Petrola Venezuela'yı ne pakize devlemende zaf xarabe u zahmete yani gelek mesref şera lazım. Tamam. Ez ana xeriteki nişan ettim. Li wê xeritê Venezuela xwedî petrola herî dewlemenda cîhanê ye. Piştî êrişa Amerîkayê li Sêvrenzê gelo niha dikare Amerîka ji rojava Amerîka ji rojava ve nakişe hevan armanca Amerîkayê petrol bû lê êdî pêwîstiya wê bi petrola rojava tune ye. Ne wisa ye. Amerîka binêrim pêdiviya Amerîkayê bi petrola rojavayê Kurdistanê tune ye hevan. Petrola rojavayê Kurdistanê belkî di cîhanê de di rêza 15-16 da ye pir ne zêde ye. Ez ana xerîtekî ji nîşanê we didim paşê û nayê ez vê mijarê bi dawî bikim. Serweriya siyasî, otorîteya siyasî ya rojhilata navî muhîm e hevan. Tu weke dewlet, weke Amerîka, tu bûyî cendirmê vê cîhanê divê li rojhilata navîn tu serwer bî, yani hakim bî. Petrol, metrol, wana hemî fesafîson e. Ne Amerîka ji bo petrola rojava ne li wê dirê ye. Eger ji bo petrol li wê dirê bîya, nazû da Başûrê Kurdistanê temamî kiribû serbixwe, petrola Başûrê Kurdistanê hemî ji xwe re girtibû, bi hevkariya Rêveberiya Başûrê Kurdistanê. Niha Rojavayê Kurdistanê bibû dewletekî serbixwe di 14 salan da hevan da eger armanca Amerîkayê petrol bîya 14 salan da Amerîkayê niha dewleta Rojavayê Kurdistanê ava kiribû. û petrol niha çûbû Amerîkayê jî xilas bibû û em bibûn serbixwe jî. Mesele ne ye? Bi rêveberiya siyasî a Rojava re hevdîtin pêk naniye Amerîkaya. Ecêb tiştin. Em hêvî dikin ku îsal ev statû çê bibe. Hevan hûn çima nayîne xilas bikin? Abdülkerim Ömer dibêje hevanna binêrin. Ne mümkün e em gavan ji prensîbê xwe paş ve gav bavêjin. Em Sûriyeyî ne em dixwazin Sûriyeyeke nû ya nênavendî ava bikin. Ew sê firqeyên Qesedê yên ku wê tevlî Wezareta Parastinê bibin li Bakur Rojhilatê Sûriyê wê bimînin. Baş e YPJ wê li herêmê bimîne. Yani ji bilî YPJ Qesedê tu hêzekî eskerî nikare were Rojavayê Kurdistanê. Tenê lîwaya antî-terorê dikare li deverên din ên Sûriye operasyonê hevbeş bike. Qesedê nenavendîbûn ji bo me xetê sorin, ev yek yeketiya Sûriye diparêze. Heta niha artêşeke netewî nehatiye ava kirin. Hinek komên dibin cezayên navnetewî de weke çete têne pêna sêkirin, qismekî wan li gorî qada navnetewî terorîstin, wan li Efrînê serê Kaniyegirê Spî komkujî kirine. Ew nikarin nûnertiya artêşa Sûriye bikin. Emin dibe nûnerê artêşa Sûriye. Niha hevala me dipirse dibe gelo hêzên din yên artêşa Sûriye wê karibin werin navçeyên we werin Rojavayê Kurdistanê? Na. Tiştekî wisa tune ye. Yekîneyên parastina jinê YPJ wê li Rojavayê Kurdistanê bimîne. Tu hêzên din derbasî ser axa me nabin. Em pêşniyaz dikin lîwayeke sêyem jî ji bo parastina sînor were ava kirin ku ew jî ji Qesedê bin. Pir vekiriye. Hevan tavîz mavîz nadin. Dewleta Tirkiye bila serê xwe li dîwara bide, kes tavîza nade. Dibe rola Amerîkayê çi ye di vê peymanê de? Peymana de yadarê bi alîkariya Amerîkayê hatiye imzêkirin. Amerîka hewl dide em weke Rêveberiya Xweser û hikûmeta Demkî ya Şamê em li hev bikin. Rola herî girîngî Amerîkayê garantorî ye çimkî bawerî di nava me û Şamê de tune ye. Wekî din di destpêka 2026 de dibe peyama te ji bo milletê me çi ye? Paragrafekî ye bi baldariya ji were dixwînim hevan binêrin. Paşê ez ê behsa hin deverên Şamê îro hatine bombekirin doh bişev ez ê behsa wî bikim. Lozan bi dawî bû. Kurd di sed sala 21 de ne bêbeşin. Em niha bûne aktorekî girîng di qada navnetewî de bi destpêkirina pêvajoyê aştî ya di navbera Rêbera Apû û dewleta Tirkiyeyê helwesta Tirkiye guherî êriş rawestiyan diyalogê dest pê kir niha li Tirkiye ne li dijî vê yekê ku em û Şam li hev bikin. Tenê dixwazin her du alî pêvajo bi hev re bimeşînin. Atmosfereke pozîtîf di navbera me û enekesê de heye. Tekîliyê me bi hewlêre re gelekî xurtin. Sed sala 21 wê bibe sed sala Kurdan. Ez wekî Kurdekî 65 salî niha ez azadiyê dijîm. Ez gelekî kêfxweşim Kurd wê di avakirina rojhilata navîn yan nû de rolekî mezin
de dizaynkirdina rojata navîn de roleke sereke wê bilîzin. De mesela helbesta dewleta Tirkiye guheriye ez wî neemînim rêzdar Abdülkerim Ömer ez neemînim ku dewleta Tirkiye fikra xwe guheran dibe wekî din hemî gotinê te ez pêra me. Baş e hevanno li Şamê ciyên leşkerî hatin topbarankirin ev çi meseleye Doh li Şamê dengê teqînan hatin bîstin hate zanîn ku derdora qesra seroketiyê devera Mezê heştî û şeş balafirgeha leşkerî ya Mezê hatin hedefkirtin di derbarê wendahiyên mirovî zirarê madî de agahî nehatin parvekirin. Ew kesên ku Şam bombe kirine derdora qesra seroketiyê divê bizanibin ku General Mazlum li wê derê ji kerema xwe re operasyonê xwe bidin sekrandin. Mazlum Abdî wextê li wê derê be vekişin. Dengê me çûwan li gorî agahiyên ku çavkaniyên heremî dane gule li derdora qesra seroketiya li herema Katîbê devera navbera Mezê heştî û şeş û qesra seroketiyê ketine. Navenda çavdêriya mafê mirovan sor jî ragihand ku gule li sê ciyan ketine ya yekemîn nêzê ketîbeya li Çiyayê beramberî taxa Mezê heştî û şeş guleya duyemîn ew jî mizgefta El Mihemedî heye li Mezê Welêt li Mezê Vêlat keseyetên rêza yekemîn ya desthilata Şamê lê dimînin ya sêyem jî li nêzê balafirgeha leşkerî ya Mezê ketine. Medyayên ser bi hikûmeta veguhêz ragihandin ku guleyek jî li qûbeya mizgefta El Mihemedî ketiye. Avahiya pêwendiyan ya li herema li herêmê ye guleya sêyemî jî derdora balafirgeha leşkerî ya Mezê ketiye. Welhasil hikûmeta Şamê anha biye hedefa guleyan biye hedefa roketan İsrail eriştike muhakkak İsrail'e herhalde ji bil İsrail'e devletekî din tune niha hevanno General Mazlum Abdî li Şamê kan binêrin îro bi qedera me de çi heye. Li Rojavayê Kurdistanê hevanno yek ji tiştên ku min ji destpêka pêvajiyê vir ve fehm nekiriye ew e dewleta Tirkiye çima rê nade ku milletê me vegerin ser xaniyê xwe, ser zeviyê xwe, ser mal û milkê xwe. Anha terorîzmekî pir ecayîb heye binêre. Li Rojavayê Kurdistanê bi dehan kampên penaberan hene ew însanên me ê mecbûr mane koş bikin ji ber zulma dewleta Tirkiye hatine Rojavayê Kurdistanê di kampan da dibînin divê serme û seqemê de. Çima rê nadin ve însana vegerin ser axa xwe ya madem me dest bi pêvajiyê kiriye ya dem partî jî behs nake ya li ser masê nabe mijara nîqaşa jî ya em behsa qedera 300,000 însanî dikin ya 300,000 însan em behsa qedera wan dikin ew jî 300,000 însan tenê di kampan de ne 200,000 din jî çûne cem xizm û eqrabayê xwe yan jî li derekî li wan deran mane 500,000 însan ji nüfusa Tirkiyên Qibrîsê zêdetir îro di kampan de ne sırf ji ber terorîzma dewleta Tirkiye. Ma tiştekî wisa dibe madem pêvajo heye dibe em van mijaran bînin ser masê ez ê tim behs bikim. Heta dawî ez behs bikim. Me tonkî rîja lava kiriye me gotiye li ser masê van meseleyan bînin nîqaş bikin. Mesele ne erd û zevî û mal û milk e. Mesele ne gurûra netewî û dagirkirina Efrînê ye. İnsan, zarok, jin niha divê sermayê de dibin berfê de di çadira de ne li Rojava. Binêrin çi dibêje? Netewên yekbî ji van 10-15 kampan tenê alîkarî dide 5 kampan. Ew jî alîkariyekî çawa? Herin vê zivistanê dibin çadırê de bijîn bila bi tonan alîkarî were mana wî tune ye. Acilen dibe merû zorê li dewleta Tirkiye bike vekişe ji van hereman. İnsan vegerin ser malê xwe ya hakikaten ya mijar pir mühim e. Nûçeyên deqeya dawî tên hevanno biborin ez lê dinêrim ew nekin yani. Ew generalên di têkoşîna li hember Daişê de li cem Qesedê cih girtine ew jî li Şamê ne. Yek ji wan jî Kevin J. Lambert
ew tevlî vê civînê dibe. Yani ev jî watedar e. Yani ji koalîsyona navnetîviya têkoşîna li dijî Daişê bi Mazlûm Ebdî re tevê civînê dibe, tevlî civînê dibe. Ev yek agahî hebe min re par vê bikin. Niha ev mesela kampan hûn jî tim bînin ziman. Zorê li rojnamegeran bikin bînin rojevê. Kî daxife Şêx Mûs Ehmed. Kî ye Şêx Mûs Ehmed? Hevserokê Ofîsa Karûbarên Koçber û Penaberan ya Rêveberiya Xweser e. Çend cara bû mîvanê me jî divê kanalê de. Ragihand ku li Herêma Xweser 10 kampên fermî hene. Lê Netewên Yekbî tenê 5 ji wan nas dike û alîkariyê dide wan. Şêx Mûs Ehmed da zanîn ku ji bilî kampên fermî bi dehan kampên nefermî jî hene. Navendên demkî hene. Bi 100,000 însan lê dimînin. Şêx Mûs Ehmed diyar kir ku kamp li gorî coğrafyayê hatine dabeşkirin. 6 kamp li kantona Cizîrê ne. Kampekî li Dêrezorê ye, kampekî li Reqayê ye, 2 kampên din jî li kantona Tepqayê ne. Her wiha balkişan ser vê yekê ku li Tepqayê 2 kampên din ên taybet ji bo koçberên Efrîn û Şehbey hene. Şêx Mûs Ehmed li ser hejmara koçberan jî got li gorî yani li gorî daneyên li berdestî wî zêdetirî 100,000 kes di kampên fermî de dimînin. Nêzîkî 100,000 kesê din jî li kampên demkî û kampên nefermî dimînin. Wekî din sala borî herem rastî pêlên mezin yên koçberiyê hatiye. Ew meseleya Şehbayê hûn zanin milletê me Efrînê hatibûn li Bakurê Helebê li Şehbayê bijî bûbûn. Wextê ku dewleta Tirkiye lê xist bi tevî çeteyên xwe ve hatin heta min biçê armanca wan ebû. Armanca wan ew bû pira Qereqozaxê û bendava tîşinê bi dest bixin û bikevin Rojavayê Kurdistanê. Bi wê derê de wextê lê xistin milletê me Şehberê hemî koçber bûn hatin Rojava. Hêjmara koçberan bû 2 qat pir zêde bû. Aniha jî zivistana yekê me em çawa ji binî derdikevin. Ew mesele ye. Nêzîkî 120,000 kes ji herêmên Til Rifatê Şehbayê ber bi Rojdatê Firatê ve koç bûn. 25,000 kesên din jî li gwendewarên Rojdatê Herebê ber bi eynî herêmê ve hatin. Niha Netewên Yekbî hevano tenê 5 kampa nas dike. Ew jî ev in kampa Holê bi giranî çeteyên Daişê û malbatê xwe lê dimînin. Kampa Newrozê heye, kampa Êrişê heye, kampa Mehmudlî heye. Kampên din ji bo dabînkirina pêdiviyên xwe bi giranî pişta xwe bi alîkariya hinek rêxistinên navnetewî û xwecihî vegirê didin ku eleqa wan bi Netewên Yekbî tune ye. Ev kamp jî tu alîkarî ji hikûmeta Sûriyê nagirin. Niha di civîna îro yel Şamê de divê ev jî were nîqaş kirin. Ew qas însanên me di kampan de ne acîlen dibe vegerin herêmê xwe. Em naxwazin hikûmeta demkî ya Şamê alîkarî bide van însanê me. Pêdiviya me bi alîkariya wan tune ye. Em mirovên serbilindin, em xwedî erdin, em xwedî mal û milkin, em dixwazin vegerin ser zeviyên xwe mal û milkê xwe. Em zanin bixebitin, em însanên xebatkarin, cotkarin, xwedî erdin, em naşibin civaka Tirkiye. Pêdiviya me bi alîkariya Şamê tune ye. Bila vekişin ji axa me bes e. Di derbarê vegera koçberên Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê de jî rêzdar Şêx Mûs Ehmed got vegera wan bi cîhanîna peymana dehê Adarê derketina hêzên dewleta Tirkiye û komên çekdar yên ser bi wê ve valakirina malên koçberan vegirê daye. Yani çeteyên dewleta Tirkiye û dewleta Tirkiye eger vekişin dibe wê demê peymana dehê Adarê jî tê bicîhanîn. Wextê were bicîhanîn milletê me dikare vegere. Yani vegera wan girêdayî wî ye. Wekî din mir nikare tiştekî bibêje. Ez aniha nûçeyên deqeya dawî di derbarê Mazlûm Ebdî de dinêrim ji ber ku wextê me nûçe amade kir tenê nûçeya lezgîn hebû. Aniha hevano di derbarê Venezuelayê de nûçeyek deqeya dawî heye. Niha hûn zanin Nicola Maduro çû şûna wî kî tê? Şûna wî ez ji we re bêjim kî hat. Aniha biryar hate girtin
Dadgeha bilind ya Venezuela'yı biryar daye. Delcy Rodriguez. Bu seroka Venezuela'yı. Ez ana fotoğrafı jî binim ser ekranê. Ew yek ji alîkarên Maduro bû. Jinekê jî hatiye. Lê ew ê çiqas kiribe bi Amerîkayê re bide bistîne meselekê dine. Ez hema fotoğrafı nîşanê we bidim. Maksat fikrekî we çi be derbarê wê de. Madame Rodriguez ev e. Dadgeha bilind ya Venezuela'yê piştî ku Nicola Maduro di operasyona Amerîkayê de hate binçavkirin, biryar da ku alîkara wî Delcy Rodriguez bibe seroka devkî ya Venezuela'yê. Li gorî nûçiya malpera El Nacional, dadgeha bilind ya dadî ya Venezuela'yê daxuyaniyekê de ragihand ku Rodriguez ji bo garantîkirina berdewamiya îdarî û parastina giştî ya neteweyî wê hemû desthilat erk berpirsiyariyên serokatiya Venezuela'yê baweyekî demkî werbigire bixwe birêve bibe. Wekî din çê gotin dibe nebûna Maduro ya li dervê vîna wî yani bê hemdê xwe hatiye binçavkirin dadgeh wê mijarê guftûgo bike ku çarçoveya hukukî ya berdewamiya dewletê rêvebirina hikûmetê parastina serweriyê were diyar kirin. Yani Amerîka bi vê canîkê re çiqas dikare bide bistîne bidomîne ez nizanim. Eger ev canik Madame Rodriguez bikaribe bi Amerîkayê re bide bistîne dibe. Li Caracas'a paytexta Venezuelayê 2 saetên herêmî nêzîkî saet dudiyan de serê sibê teqîn çêbibûn. Rêveberiya Venezuelayê piştî teqînan Amerîka bi êrişa li ser tesîsên sivîl û leşkerî yên li herêmên cuda yên Venezuelayê stûjbar kiribû. Donald Trump derket ragihand ku wan eşkere serokê Venezuelayê Maduro kiriye binçavan. Wan operasyonekê berfireh pêkaniye Maduro û tevî hevjîna xwe ji Venezuelayê derxistine û birine New Yorkê. Gelek dîmen jî derketin. Dîmenên nexweşin, dîmenên ku dikare rûmeta însanan bişkîne ew in. Wezîra Dadê ya Amerîkayê Pompeo eşkere kir ku di derbarê Maduro da di derbarê hevjîna wî de li Amerîkayê gilî hatiye kirin li hember Amerîkayê. Ew bi terora madeyên min şaş ji were pêşkêş kir biborin. Wezîra Dadê ya Amerîkayê dibêje li Amerîkayê li cem me giliyê Maduro û hevjîna wî hatiye kirin. Niha tiştekî heye vanno li gorî hukûqa navnetewî dewletekî wekî Amerîkayê nikare biçe dewletekî din binçav bike û bîne bike mehkemeyê. Niha Donald Trump tevê şêwirmendên xwe jêra bingehekî hukûqî peyda kirine. Li gorî hukûqa xwe ya navxweyî bê ku serî li netewek bî bidin dibêjin filan kesê maddeyên hişbir firotiye em wekî dewlet ji bo milletê xwe biparêzin ji hişbirê ji esrar û herûînê û tiştên din dibe heqê me heye em vî kesî ne wekî serok dewlet wekî şexis dibe em bikin binçavan. Zemînekî wisa ya hukûqî dîtine tabî hûn bipirsin xelkê ji were bibêje bana hemî ew in. Xelkê bibêje bana hemî ji bo petrolê ne. Hevan no binêrin ez çi nîşanê we didim. Mesela ana tiştek ku hûn dibînin ez vê rakim vaya nizanim li ser ekranê xweş xuyetke nake. Venezuela mesela di rêza yekem de ye, cîhanê Suudî Erebistan di rêza duyem de ye, İran heye, wekî din Kanada heye. Ne? Wana hemî dewletên dewlemend in li mesela petrolê de. Yani petrola herî zêde li Venezuela derdikeve, Suudî Erebistan, İran, Kanada, Irak wekî din welatên ew kendavê
وەکێ ئەمیرات و کوێیت پشتیوان رووسیا تێ ئەمریکا هەیە لیبیا هەیە سووریە ژی نەخرابە ئەس دیمەنێکی دنجی نیشانێ بە بدم va yek wekî din binêrin hevan na ev jî hûn dikarin bibînin mesela li Tirkiye pir zêde petrol tune hûn dibînin vê derê ne ew coğrafyaya reş ku hûn dibînin li Amerîkaya Latîn Venezuela'ya li rojata navîn jî Erebistana Suediye ewa qehwe rengî yani rengî qehweyî ya jor hûn dibînin Kanadaya ya din jî İranê li rojata navîn vana dewletên herî dewlemendin di mesela petrolê de yê sor piştîwan tê Rûsyayê Libyayê li Afrikayê vê derê tiştek ku bala we dikişîne ew e binêrin hevan na dewletên herî feqîr zan di mesela petrolê de Avrupayê li Avrupayê binêrin mesela Fransa sıfır Swîsre welatê herî dewlemend yê cîhanê ye ne Swîsre sıfır di hebûna petrolê de welatên Yugoslavya Fransa Almanya pir kêm e ev ê zer pir kêm in Tirkiye jî pir kêm e yan ji heye bi kar nayînin wekî din hevan no di derbarê Venezuelayê de ez vê dayîm ser ekranê bila awsa be niha Fransa du alî dilîze hem bang li Amerîkayê dike dibêje rêz û hurmetê bigire ji qanûnê navnetewî re û hem jî ji alîkî ve dibêje Maduro dîktatûr bû heq kir ev encama ku di nav daye heq kir got nedame dibê nerm nebû İngîltere dibê ez pir şabûm süper dibê we baş kiriye niha xeterî li ser Kübayê jî heye Küba yek ji wan dewletan e ku dewlemendiya xwe ticareta xwe ya navnetewî di ser Venezuelayê re dibirdanî ji ana piştî ku Venezuela kontrola û ket destê Amerîkayê êdî dibe ku ev ticaret bisekine û çaxê Küba dikeve zehmetiyê dewleta Tirkiye jî tekiliyekî baş çêkir bû bi Venezuelayê re ez dibêjim qey dewleta Tirkiye jî dikeve nava tengasiyê hevan no ez ana derbarê Mazlûm Abdî de dîsa nûçeya deqeya da wî dinêrim û paşê jî eger tiştekî nû tune be di êrişên İsraîlê de sê Filîstînî hatin kuştin kuma hikûmet nikare peywendiyên pêwîstiyên xelkî pêşwazî bike wekî din tamam di xwepêşandanê li İranê de hevan no mesele hê jî didome çar Kurd û jinekî hatin qetil kirin ew jî meseleyekî ye di demên pêş de em ê nîqaş bikin ez xatir ji we dixwazim hevan no em wisa bikin di saetên pêş me de nûçeyên deqeya dawî çêbibin bi taybetî di derbarê encama civînên li Şamê de ez ê bi baldarî bi hevalê xwe herêmê re bikim tekiliyê tiştê nû çêbibe tiştê ku di ajansan de di kanalê din de hûn nikarin bibînin ez ê hewl bidim wan agahiyan bi dest bikim pir dixwazim bi hêviya rojê xweş azad dem baş hevan da